سلاف مرحبا بخير هاتسن قناة برتوك حزم. Evdema nexweşiya koronayê de ez bi nexweşiya koronayê ketim duan rojên rastî gelek dijwar derbas min ji bo min. Mi duan rojan da berhemek nû xwand romanek nû ji edebiyata Tirkî. Yani ne ku bi Tirkî bi Kurdî xwand wergereviya Kurdî kiribûn. Bi rastî roman pir bala min kişand ji ber ku di romanê de behsa nexweşiyekî dikir û ev nexweşiya ku 2020 da korona hat li hemî dünyayê yani kirbin bandora xwe yani dişibiyan hev hem evzîm wek hev bûn yani ne cuda bûn vê heftê ez behsa romanekî pir balkêş dikim ji bo min gelek balkêş bûm xwest ez vanî bi were jî par vekim yani demek dirêj bûm ez video vanî çêbikim bi were par vekim îro biye nesip berhema me romana me Keleha Spî nivîskar Orhan Pamuk yê ku ji Tirkî wergerî Kurdî kiriye Ciwanmerd Kulek ji weşanên lîsê hatiye çapkirin. Na Orhan Pamuk şu an hem nas dikin ji ber ku xelata Nobelê uzanî ji bo nivîskara rastî xelatek pir giring e ku ew girtiye. Ciwanmerd Kulek jî xwe nivîskarek Kurd e û gelek berhemê wî jî henin xeynî berhemên wê û gelek werger jî kirine ji Tirkî jî Spanyolî jî İngilîzî gelek wergerî wî jî henin rastî gelek serkeftiye ji wî re jî serkeftinê dîsa dixwazin. Hem behsa romanê bikin roman min got ki da behsa nexweşiyekî dike navê vê nexweşiyê reşav e. Ev sed sala ku em behsa wê dikin sed sala hevdan da dewra dewleta Osmaniyan hûn zanin Stenbol paytexta Osmaniyan bû. Li paytexta Osmaniyan nexweşiyek derdikeve navê vê nexweşiyê jî reşav e. Ev nexweşiya reşav e hema mîna koronayê bi kê dikeve eger ku derman nebe yani wê dewrê ji xwe em dizanin ku bi rastî aliyê rojhilat û taybet ji xwe Osmanî di hêla em bêjin tenduristiye da û her aliyê nan da rastî gelekî ew bûne. Yani valiya hem yan dev dikarin bêjin ku têk çûne ji ber ku hişek wanê ku ji bo perwerdeyê ji bo zanînê ji bo xwendinê tune yani ev ne tenê di Osmaniya de hem ev li rojhilat bi temamî em dikarin tiştekî wisa xirab bandorekî wisa xirab mixabin hebin heye li vir lehengê me kesek Venedikî û Mella Seydayek Osmaniye ev kesek Venedik ji ber va ewkam keleşi deryayan yani va eşkıyayê ku Tirkî korsan dibêjin korsanên deryayê Tirk van kesê ku Venedikî nav da yekê ji xwe lehengê pirtûkê vanan dîl dikirin yani esîr dikin û tînin Osmanî li vir difroşin vî kesê Seyda van mêrikê ku behsa wê dikim yani evê ku ev kesa kiriye ji xwe kiriye kole ev jî piçekî yani bi em bêjin bi astronomiyê re bi tenduristiyê re bi xwendinê zanînê re kesekî mijûl dibe ew kesaye ji ber vana dewra nexweşiyê de bi rastî vana her du bi hev re em bêjin dixwazin vê nexweşiyê ji nav millet derbixin û dermana çêbikin ku xel yani kes bi van nexweşiya nekevin behsa vê yani roman behsa vê nexweşiyê dike ev nexweşiya di sed sala hevdan da derdike holî ku yani ev rojhilat ev hiş û aqil û em bêjin hişmendiya rojhilatî bi rastî di hêla zanînê da di hêla xwendinê da perwerdeyê da pir kêm pir paş veya wekî rojava em bibêjin ji ber vanî roman pir giring e ku dema ku roman mixwan ciyekî pir bala min kişand ez dixwazim wî bi were jî par vebikim ji ber ku dema korona jî hat bi rastî hem ez vexta bikim bibêjin yême jî wisa digotin dibêje kî rûpera sed û sistiyan de xwedê giravî bajer dikir çawa bi nan û av bûya bazirganî bisekiniye jiyan jî di dest bisekiniye kê bibihîsta ku reşav di dilqê mirovan da digere dê ziravê wan biqetiya dê hinan bawer nek bikira ku qiyamet hatiye û serî jê berdaye wekî din jî kesî dê nexwesta di tavek û şeytanê reşavê tê da digere hesargê bimîne û heps bibe dê serhildana derketiye li vir bi kurtasî dibêje ku dema ku em nexweşiyatê yê ku Stenbolê û em bêjin derdorî gotine ku eva qiyamet e eva dawiya mirovahiyê dawiya me yani wisa bawerkirine ew qas ku ev nexweşiya qethanine lê îro 2020 de ji dema nexweşiya koronayê hat yême jî wisa digotin yani em li vir dibînin ku nav 4-5 sal de bi rastî zêde tişinê guheriye hîn rojhilat di hêla em bên zanînê da hêla xwendinê perwerdeyê da bi rastî pir paş ve tenê paş ve rûne ji bo vanê ev roman giring e ku meriv di navbera wê sed sala xwe de girêdayiyekî çêbike û bikaribe civakê
ser civakên serbîr û baweriyê civakên lêkolînan bike. Ez em hatin dawiya vîdyoyê, hûn tevbimînin xweşiyê de dem baş.